Em derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Asayîşa li Rojavayê Kurdistanê dema du rojan de zêdetir ji 10 kesên sivîl li bajarê Dirbêsiyê desteser kirine. Li gor çalakvanên li nav bajarê Dirbêsiyê, asayîşa li Rojavayê Kurdistanê berî du rojan 10 mamosteyên Kurd ku waneyên qonaxa navîn û amadeyî ji rêbazên hikûmeta Sûriye didan xwendekaran desteser kirin, li gor ku hatî zanîn ji bo serbestberdana wan mamosteyan cihî kesûkar û xwendekarên wan mamosteyan derketin xwepêşandanê, lê asayîşê destwerdan kir li xwepêşanderan de û hejmarek ji xwepêşanderan jî desteser kirin. Rêveberiya xwe ser rêbazên taybet li navçeyên di destê xwe de derxistine û li ser welatiyan ferz kiriye û rê li ber xwendekaran digire ku rêbazên hikûmetê bixwînin, tevî ku heta niha du tu dan pêdan bi rêbazên wê nehatiye kirin. Belê li ser vê mijara girtina mamosteyan her wiha piştî wêna aloziyên ku di xwepêşandanê de jî derketî, Serokê Xwecihî ya Dirbêsiyê yê ENKS Idrîs Şêx Xelef ji Dirbêsiyê li gel min e. Dem baş kekê Idrîs. Kek Idrîs dixwazim bizanibim niha rewşa wa mamosteyên girtî çawa ye li gor agahdariyên destê we de. Her wiha piştî wê ev di nav xwepêşanderan de jî tê gotin ku kesê girtî hene rewşa wan çawa ye di wê derbarê de ger agahdarî li ba we hebe. Silav û rêz te ji we re û ji Sermendê Sanata Kurdistan Geştûguzar. Bi rastî yanî di nav mehê de motevê meha berî birya şeş mamostê me hatin girtin li ser destê asayîşa PYD'ê. Van mamostana min hacê dewleta Sûrî didaristandin di rûtê xisûsî em jê bêjin taybet. Ev mamostana hatin girtin, girtin ser malê wan ew girtin ji bo çi ino sebeb û sûcê wan ino van dersanê xisûsî li mala didin. Bi rastî yanî PYD minhacê xwe feridandibû ser medarisê Rojavayê gişî. Vana jî gelek jê silav dixwazin yanî em camiatê me medarisê me ne mu'teref bikî. Em dixwazin yanî ev silabê me şagirtê me derkevin şehadet nîsiveke bistînin bixericin tişt mu'teref bê. Ev mamostê me jî berê di eyamê rejîmê jî hatine fesilandin ji medarisê Sûrî vî karî dikin. Bi rastî yanî ev mamostana jî mizde wan e. Va tilabana derisin û tilab jî mesrûf dike xwe datînin yanî bi milyonê Sûrî li ser wan dikelifin sibê jî şehdanî bistînin derkevin. Ev ev mamostana yanî ecyala dixericînin. Tilabin dekatra dixericînin, seyadla dixericînin, muhamiya, muhendisîna yanî ciyê wan ne zindan e, ciyê wan xelatkeran e bi rastî. Yanî cîkî ciyê tiştî mixabiniyê li vê dera çêdibe. Piştî wê Tilabê wan, ehlê wan biryarek stendibûn wê pişendanek aştiyane derkevin cem asayîşê. Piştî derdikevin asayîşê hicûmî wan kiriye û ew girtine, gelek ji wan girtin. Piştî wê hinek şagirt û tilabê me berdane, piştî wê du mamostê me jî bi wan re hatine girtin. Mamoste Cîhad Elîko, mamoste zimanê Îngilîzî û mamoste Nîzamedîn Elîko jî mamoste edeb Erebî ye û lawê mamoste Ebdulhemîd Elîko jî Rûyî Elîko şagirdeke emrî wî 14 salî ye ew jî hatibû girtin. Îro bi roha û beradan serbest hatî berdan û do bi şev jî mamosta Kîdî jî hatiye girtin ew jî Ebdulxaliq Xetîbê bi wan re. Heya niha neh kesê me di zindanê wan de ne. Yanî cihê van mamostana bi rastî dibistanê wan û mala wan e, ne zindan kirine. Yanî rewş yanî heta ana li vir jî aram e û piştî wê me ev hestiyê mixabiniyê bo ev mamostê me û kesê me hatine zindankirin. Em bi hêvî ne ev mamostana bi serbest û bi lez bên berdan û cihê wan dibistana wan e û eciyala dersîn û bi xêr û semet wan bixericînin û em bi hêvî ne ji asayîşê ev insanana û ev mamostanê me bi merdan. Kek Îdrîs niha li ser ekrana Kurdistan 24 jî xuya dike. Xwepêşandana ku hatiye kirin yanî şagirt zarokên ku emrê wan a biçûk 10 salî, 12 salî, 14 salî êrîşî wan zarokan tê kirin. Yanî ev yek wêneyekî çawa? ê şaristaniyê dide gava ku mirov di xwepêşandanekê de êrîşî zarokên emrê wa di navbeyna 10, 14, 15 salayî de bike. Bi rastî mamoste yanî ev tişt cihê mixabiniyê yanî pêşindanek aştiyane derketine kulavên û malbatê wan in dawa bavê xwe û zarokê xwe dikin ji zindanê bên berdan. Yanî bi rastî asayîşa me hicûmî wan kirî û lêdan çêbûyî yanî cihê mixabiniyê ye. Yanî wek min ji te got jî wek me da xuyanîkirin jî ez tefahuma di navbêna encûmana kurdî ji çêbû û di navbêna qiyada Qesed jî ji çêbû û kî zimanê xwe biderisîne heya îdara nuh li dar keve wê çaxê ew ê tiştî çi nuh bi ser kevin û ev minhacê erebî mu'terif e munezema UNICEFê bi rastî yanî Wek hûn dibînin yanî diyar e û ev dîmen yanî xuyan e li ber çavan e yanî tên lêdankirin û tên girtin û tê zindankirin cihê mixabiniyê ye. Keke Îdrîs min dixwest ez wê yekê bizanibim wekî ENKS jî tu hewldanê we çêbûne peywendiya we li gel partiyên PYNK be yan jî asayîşê bibe rêvebiriya xweser bibe ji bonî serbestberdana van mamostayan? Bi rastî yanî qiyada me qiyada Encûmena Nîştimanî Kurdî tesrîhek û beyanek derxist û dengê xwe giyandin qiyada Tehelfa Dwelî Amerîka bi rastî yanî dixwestin û Kak Mezlûm Ebdê jî em dixwazin ev kesana zû û serbest bên berdan. Yanî bi rastî tefahuma di navbêna ENKS'ê û PYNK'ê de çêbûye yanî ev heya ev ev girtin û ev şewitandina ofîsa û gulebarankirin yanî cihê mixabiniyê ye. Ev diyaloga kurdî tefahuma kurdî beravêtî dike û dûrî dûrî hevrêziyê dikeve. Kek Îdrîs her wiha niha dibistanên ku bi zimanê erebî li Rojavayê Kurdistanê wanê xwe didin, dersê xwe didin li gelek cihan hene, li Qamişlo hene. Lê li Dirbêsiyê ev yek ji bo çi pêk hat ger agahdariyan ji te werbigirim. Bi rastî em mamoste wek me ji te re xuya kir me da diyarkirin yanî ev Zimanê kurdî li vir tê derisandin, zimanê menheca îdara zatî ye. Wek min ser got ne mu'terif pê pê duweliyen, ne iqlîmiyen û ne duweliyen û ne di hundirê Sûrî de jî. Yanî em hêvî ne di ev mamosteyê me xwest vî zimanî de derisîn zimanê dewleta erebî ev ziman mu'terif pê yanî tilabê me sibê yanî di şehadê xwe bisînin wê derê xwe bidin ku Yanî tiştî ne mu'terif e. Kes nebînî zimanê xwe yê bi rastî yanî ewliya partiyanê me sereke 57 de hatin nasandin di hundirê Kurdistana Sûrî de yek ji wan xala bû em bielimin binivîsin zimanê kurdî binivîsin û bixwînin û kes bigî zimanê xwe tune zimanê dayikê zimanekî pir şêrîn e û pir biha ye. Yanî em bi hêvî ne îro ro li Dirbêsiyê be li heme bajarê Kurdistana Sûrî be li Rojava be Yanî ev tiştana avane de ava bibin li ser asasî û ser bingehkê. Em bi hêvî ne ge îdara zatî vî tiştî jî wedirîne wek tefahmat navêna ENKS û PYNK çêbûyî ne li vir vê çêkinê li hemû bajarê Kurdistanê ev xwendin serbest be li her derê. Spasiya te dikim Kekê Îdrîs Şêx Xelef, Serokê Xwecihî ya Dirbêsiyê yê ENKS ku ji Dirbêsiyê tu li gel me bûyî. Em jî spasiya dikim.